Bismillahirrahmanirrahim. Gelê xwişk û birayê hêja, heçî vê peyva tewhîdê bêjitin, malê wî û xwîna wî dê te parastinê. Babê Hureyreyê Xwedê Teala jê razî be dibêjitin Pêxemberî got eleyhî selat we selam, Umirtu en uqatile ennase hetta yequlu la ilahe illallah. Ferman û emrê li min hatî kirinê ku ez şerî digel xelkê bikim heta ew dibêjin la ilahe illallah. Femen qale la ilahe illallah, heçiyê got la ilahe illallah feqed asame minnî nefsehu we malehu. Misoger ewî malê xwe û nefsa xwe ji min parast û men'e kir. Illa biheqqihî, illa ew tê nebit bi heqek ji heqê Îslamê. Bo nimûne heqê te heye, te êk kuşt, divê tu bêye kuştinê, tu çend bêjî la îlahe îllallah ji. Eger emden bi taben. Ve hîsabuhu alallah. Û hisêba wî ji li ser Xwedê Teala ye. Anku demê kesekê got la îlahe îllallah yanî bi aşkerayî hate di Îslamê de, em naçin berê xwe bidinê ka carê merema dilê wî de çi heye an çi nîne. Nexê. Mifayê vê hedîsê çi ye gelê xwişk û bira? Ya êkê. Demê Pêxember dibêjit eleyhî selatû weselam ferman yê li me hatî kirinê, Anku çi tişt Pêxemberî eleyhî selat we selam ji dev xwe ve negote. Hemî ji dev Xwedayê xwe ve û ew jî digehînite ummetê. Herwesa mifayê duê duristiya kirina cîhadê bo bilindkirina şehdedana bi la îlahe îllallah e ku çi Xwedayê bi heq nînin hejî perestinê ji bilî Allahî. Ev ji bo çi ye? Bo hindê ye da ku kafir pêgiriyê bi destelatiya Îslamê bikin. Û paşê hukmê takekesa yê kafira et mînet wana neçar nakin bo hatina di Îslamê de. Yanî çi? Ramana vê peyva henê. Yanî demê bo nimûne Îslamê Zaxo girt. Hingê pêdivî ye ew kafir evê bawerî bi Xwedê Teala neyên Zaxo de pêgîriyê bi desthilatdariya Îslamê bikin. Anku demê Îslamê gotibitin her kesekê meşrû bi vexwit dê ête celdedan, eve heker bisilmanek jî bêtin vexwitin dê te celdedan û heker kesekê bêbawer jî bêt vexwitin dê te celdedan. Divê desthilatiya Îslamê zal bit. Belê takekesê di wana neçar nakin bo hatina di Îslamê de. Nabêjine illeh tu bê di Îslamê de nexê. Piştî çi? Piştî ku cizyê bidin. Mifayê siyê heçiyê peyva tewhîdê bêjitin, xwîna wî û malê wî dête parastinê. Belê gotina vê peyvê bi devî bi tenê kafî nîne, têra naketin. Heta ew baweriya ka mukum di dilê xwe de peyda neke te bi vê peyva henê. Yanî ne hewa tu bes bêjî la îlahe îllallah bi devî. Divê tu bi dilê xwe de ji baweriya ka mukum te vê peyvê henê bitin. Te bi vê peyvê hebitin. Mifayê çarê peyva la îlahe îllallah hindek heqê heyn divêt bêne bi cihînan. Wekî kirina nivêjê, dana zikatê, wekî di hedîsa Ibn Umerî de hatî, Xwedê Teala jê razî bit Ebdullah kurê Îmamê Umer, her wekî vê hedîsê ye, belê domahiyê Pêxember bêjt eleyhî selatu weselam nivêjê bikin û zikatê bidin. Hingî di xwîna wan ayete parastinê ke nivêjê bikin û zikatê bidin. Her wesa mifayek dî ev parastina Pêxember jê dibêjt eleyhî selatu weselam, Çêdibit nemînit bi wî kesê ew ê newaqidek ji newaqidêt Îslamê li deve peyda bite. Anku şikênerek ji şikênerêt Îslamê. Demê bikevite di kufriyekê de. Ev kufriye çi bi gotinê bit, çi bi kiryarê bit, çi bi bîrûbawerekî kufrî bite di dilê wî de. Hingê ev parastina henê ew pêxember dibêjit eleyhîsselatu wesselam bi wî namînit. Yan ji bikevite tiştekê wisa de ku heq jê bête standinê, tûl jî bête vekirinê. Bo nimûne kesek kesekê emden bikujite. Hingê ev parastina hebûyî namînite. Çi ku ji emdenê kuştî, divêt ew jî bête kuştinê. Herwesa mifayek dî ji mifayê dê hedîsê ew e. Heramiya riştina xwîna misilmanî û malê wî û namîsa wî it ête diyar kirinê ku naête helal kirinê îlle bi heqê îslamê nebit anku bi heqî nebit. Xwedê Teala nî'meta vê peyva henê bi rizqê me bikitin. Xwedê Teala me li ser vê peyvê bimrînitin û me bikite pale û xizmetkarê vê peyva henê, de'wê bikin bo vê peyva henê. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.